Sendelo li welatê me hebû navê Îbrahîm û cêr got Sendelo. Îca pepiko bîr dikolan. Bîr dikolan devan berê gi berê bîrê 20 metro. 20 metro dikolan 60 weraqî. Û bin erdê de îca 20 metro îca ser xwe li erdê min. Îca min got çiro elimî bîra Îbrahîm? Got ya bo got min nizanî bîr bi kolana. Got rabû got yekî got ku redbîn tu tim betal e got min got la wallah ez betal im şixul min nayê. Got were ez te bielîm kolana bîra. Got min got nizam kolim got ku hema ji min xilç bigir û metroyî metro bi sê wereqayî û 8 metro min kolayê tu şirîkê her 8 metro jî got min got la baş e. Got ya bo got ez jî ketim bîrê got min xil jêr girt û got bê bava gava gi çakûj bilind kir û got bîrê fise kir. Û got vê bîra teng 8 metra kûr û hilma vê fisê ketê. Û serê min çû hat û got bê bigir hevalo bigir hevalo bigir. Got neva got serê min dolabê teelimî mê. Hevalo bigir got de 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 got hingî ber çavê min ruhnî bû. Got gava gi çakûj bilind got hevalo zê bikim îro roja te 20 wereqe derkeve. Got çakûj bilind kir got yek dijî kir. Got nema qediya. Got got hevalo 20 wereqe geleke bavo hema gi îdare bi înema îdare jî dila. Got min xilç avêt û direviya. Got xwedê ez elîm kolana bîya.